Mijara kompaniya Rafideyn ya neqliyatan ya veguhastinê û nebirina pirtûkên ku navê Kurdistan li ser bû, bû pirseke raya giştî duh. Me di vê bultenê de kiribû mijara xwe ya sereke. Îro gelek karvedan çêbûn. Rêveberê Weşanxaneya Neqiş Abdullah Şêxo ji Qamişlo beşdarî bultena min bûbû û gotibû wan xwestin bi riya kompaniya Rafideyn ya neqliyatan du pirtûkan ji Qamişlo bişînin Dêrîkê lê ji ber ku navê Kurdistanê li ser berga wan pirtûkan bû Rafideyn pirtûk nebirin. Nebirina wan pirtûkan jî weke eqliyeteke nijadperest bi nav kir. Rêveberiya Xweser daxuyaniyek da û got li ser nebirina wan pirtûkên ku navê Kurdistan li ser bû ji aliyê Rafîdeyn ve wan dest bi lêpirsînê dest bi tehqîqê kirine. Mesûd Hesê ji Rêveberiya Giştî ya Neqliyatan e li Rojavayê Kurdistanê got wan komîteyeke lêpirsînê ava kirine, ew ê di demeke nêzîk de bizanibin ka çima Errafîdeyn ew pirtûk ji Qamişlo nebirine Dêrikê. Kompanya Errafîdeyn jî li ser vê pirsê daxuyaniyek belav kir got, Ew pirtûkan nabin û naynin wan biryar standine lê rêveberê Enneqiş dibêje Ew rast nabêjin, yanî Rafîdeyn rast nabêje, ji ber ku wan berî niha jî bi riya Rafîdeyn pirtûk kişandine hinek cihên din yên navçeyên Rêveberiya Xweser. Îro ofîsa kompanya Rafîdeyn li Hesekê hate girtin. Droneke Tirkiyê navenda hêzên asayîşê li Qamişlo bombebaran kir. Zanyariyên xwecihî yên destpêkê jî ji nava bajarê Qamişlo diyar dikin ku îro serê sibê drona Tirkiyê avahiya navenda asayîşê li taxa Enteriyê li kêleka navçeya pîşesaziyê li bajarê Qamişlo bombebaran kir. Li gorî zanyariyan di encama êrişê dronê de ziyanên canî û madî çêbûne lê asayîşê di daxuyaniyekê de got, Ziyan tenê madî ne. Piştî êrişê hêzên asayîşê rê girtin û derdora wê navçeyê dorpêç kirin, çûn û hatin jî qedexe bû. Duh roja duşemê jî Çiyayê Qereçox li Dêrîkê ji aliyê Tirkiyê ve hatibû bombebarankirin. Hêzên Rizgariya Efrînê ragihand ku wan li ser xeta Şêrewa, Mare û Babê çar operasyon pêk anîne. Di encama wan operasyonan de leşkerekî Tirk û heşt çekdarên opozisyona Sûriyê hatine kuştin, sê leşkerên Tirk û neh çekdar jî birîndar kirine.